Dema ku mirov qala parastina çand û zimanê Kurdî dike, yek ji navê got herî derdikeve pêşî Celadet Bedirxan e. Niha şanogerê Kurd Emer Şahin derbarê têkoşîn û jiyana Celadet Bedirxan de lîstikek amade kir bi navê Celadet û di dudiyê tebaxê de li Parîsê bi vê lîstika xwe derket ser dike. Derbarê lîstika wî de me pêre hevpeyvînek kir. Em binerin bêka Emer Şahin çi gotiye. Xwîşk, bira, evîndar, heval, nas, garîb, herkes. Dora min e. Niha jî dora min e. Tam divan rojê ku dewleta Tirk ji her alî ve êrişê çand û zimana Kurdî dike we li ser jiyana Celalet Bedirxan lîstikek amade kiriye. Berî em qala lîstikê bikin, em dixwazin derbarê van êrişan de fikrê we bigirin. Zêdetir divan demên dawî êrişên dewleta Tirk zêdetir li ser ziman û çand û hunera Kurdî dixwîye. Ev ne nû ye, yani ji berê ve ji bo ku gelê Kurd zimanê xwe û çanda xwe xwedî dernekeve her tim di nav hewldanekê de bûn. Hê jî ew hewldanê wan berdewam dike. Di vê dawiyê de ev gihîşt asta civakî û dawetên însanan müdaxaleyê wan dikin û ji bo govendan an jî ji bo îşaretên trafîkan nijadperestiyekî bi vê awayî tê kirin. Yani ev yek dibe ku pir bandorek li ser bi awayekî psikolojîk li ser gelê me bike jî ev berxwedanek jî bixweretîne, têkoşînek jî bixweretîne. Ez ne bawerim gelê me ji ber van êrîşan dev ji xebatê xwe berdin an jî dev ji jiyana xwe berdin derbasî jiyanekê din bin. Yani ev hewldan di dîrokê de her tim hatine mehkûm kirin û ez bawerim wê dîsa ji aliyê hemû deran me were mehkûm kirin ji ber ku rewşekî însanî nîne. Tewfîq, Safter û ez. Em li welatekî xerîbin. Kamuran ez û Safter birayê min ê biçûk. Sala 1922 de neçarman çûne Münihê. Lîstika Celalet ve kingê amade kir û cara yekem kingê li ku derê hat darxistin. Meha Gulanê de ji bo dawiya destpêka Gulanê û dawiya meha Nîsanê organizasyonekî hatibû amadekirin li Stenbolê li wê derê Birêz Mehmet Uçar metnekî amade kiribû ji bo bîranîna Mîr Celadet û ji min re jî gotin em ê şevekî wiha li dar bixin hûn dikarin çawa bikin bi diwarê şanoyê de hûn dikarin çi bikin. Min jî wê demê ew metna ku hevala ji min re rêkiribûn ji wê metnê adaptasyonekî amade kir. Ev adaptasyon wek monolog derkete holê û piştî ku ev monolog derketin jî lîstikeke 45 deqe derket. Me jî li wê derê cara yekem wê lîstikê pêşkêşê gelê xwe kir. Em dikarin wiha bibêjin. Qurma bedena min çi zivistan dîtine. Bi sedan bah û bahoz ev hejandine. Di lîstikê de jiyaneke trajîka rewşenbîr û pêşengekê Kurd xuya dike. Herî zêde kîjan aliyê Celalet Bedirxan li ser ve bandor kir? Rast e lîstik li ser trajediya Celadet disekine rêvîtiya wî ya li Almanyayê piştre rêvîtiya wî ya li Sûriyê. Min hem hawar û ronahiyê de dinivîsî, hem di roja nû da dinivîsî, di heman demê de jî min ji radyoya re nûçe dişan. Îro derfetên pir zêdetir hene, lê li aliyê din ve her ku diçe asta axaftina Kurdî kêm dibe. Hûn vêya çawa dinirxînin? Rast e dema ku Celadet van xebatê xwe dimeşîne rastê şerê cîhana yekemîn û şerê cîhana duyemîn tê. Wê demê dünya û rojhilata navîn dibin şerekî mezin de ye.
لوی دمی هجی کرد نتوبونا خوا و رأسن بونا زمان خوا و ننکرنه وی دمی هجی در حقی ام بیجن گندین کردان müdahale وان هرچی قص با آوایک فیزیکی müdahale وره کرن و قدخه وره دانی جی گلی کرد هجی وی دمی کردی دا آخوین yani geleli Türkiye ji, el Suriye ji, el Başur u Rojhilat ji Hamid ise haftana xwe Kurdî berdewam dikirin tenê pirsgirêk ew bû ve bi kîjan rêbazê binivîsin û bigihînin pêşa rojê nîqaş zêdetir serba bû yek jî li ser qedexekirinên dewleta Tirkiye bû rewşa me ya îroyîn bi rastî jî her çi qas derfet pir zêde bixuyên jî bi awayekî derdikeve holê ku Kurdên me zêde zimanê xwe xwedî dernakevin dibin bandora asimilasyona dewletan da dimînin ji perwerdeya sereke bigirin heya dawiyê bi zimanê serdestan perwerde dibin û demekî şûn wa ew zimanê serdesta êdî dibe zimanê wa dema ku bixwazin vegerin zimanê Kurdî hîn bin û xwe bi zimanê xwe bi pêş bixin jî hinkê masî derdikevin holê lê ev tiştekî wisa nîne ku mirov dev ji axaftina xwe ya Kurdî berde û dev ji xebatan berde her çi qas bandorekî pir neyînî li ser zimanê Kurdî asimilasyoneke pir mezin li ser zimanê Kurdî hebe jî em û kesên ku zimanê Kurdî diparêzin her tim bi hunera xwe bi nivîsên xwe û bi xebatên xwe zimanê Kurdî hewl didin ku pêş bixin hêviya me ew e ku ew hewldan veguhere hewldaneke civakî û civak demek şûn ve vegere li ser zimanê xwe û dîroka xwe çand û hunera xwe û zanîstiyên xwe bi zimanê xwe bizanibe û perwerde bike ev jî têkoşîneke em aniha duwarê têkoşînê de astek dane ez hêvî dikim ev ast wê bilind bibe di pêşa rojê de bi rêya berxwedan û têkoşînên siyasî û hunerî û civakî ev reş wê biguhere dîsa wek berê hemû Kurd nava xwe da jî û li ciyê ku dijîn jî dîsa vegerine Kurdî û Kurdî hînê zarokên xwe bikin ev hêviya me ye lê mixabin rewş vêga ne baş e yani gelê me aniha bi zarokê xwe re Kurdî naxivin zarokê xwe bi Kurdî perwerde nakin ev yek jî bandoreke pir neyînî li ser zarokan çê dike zarok bi zimanê serdestên xwe mezin dibin xebatên me û têkoşîna me jî zêdetir li ser vê yekê ye ku em di pêşa rojê de zimanê xwe zêdetir xwedî derkevin û zimanê xwe zêdetir biaxivin Plansaziya lêstikê ya rojê pêş çawa ye? Yani vega plansaziyekî wisa hatibe destnîşankirin tune ji ber ku aniha sezona me ya şanoyê hatiye girtin lê sezona pêş piştê meha îlonê em ê li welat hinciya organizasyona vê lîstikê bikin ez wisa hêvî dikim lê vêga vê ciyekî wisa net dîrokekî net tune Baş e em gelek spas dikin ji bo vê lêstikê û kar û xebatê we de serkeftin dixwazin ez jî gelek spas dikim ez jî ji were serkeftinê dixwazim maliya me